Li bajarê Şenexeyê Bakurê Kurdistanê ji ber şer û pevçûnan wêran bûye. Gelek tağ, sûk û kolan êdî tunene. Li bajêr 14,727 xanî hebûn û niha piraniya wan ji ber kiryarên hêzên ewlekariya Tirk ve hatine tunekirin. Lewma bangeke lezgîn bo alîkariya bajêr tê kirin. Li gorî agahiyan Serbê bajêr bi temamî hatiye hilweşandin û ji bo avakirinê pêdevî bi planeke lezgîn ya avakirinê heye. Nûşîrvan Elçî, serokê baroya Şernexê, dibêje gozrara Şernexê gelekî mezin e û ew dibînin îro Şernex bi qeweta xwe nikare xwe ava bike. Divê hikûmeta Enqerayê planeke lezgîn çê bike û alîkariya xelkên wê bike. Ji aliyê xwe ve sazî û dezgehên sivîl ên li Şernexê jî amadekariyan dikin ku ji bo avakirina Şernexê bi hikûmetê re hevdîtinan pêk bînin. Ew dixwazin dewlet bi plansaziyên baş Şernexê ava bike. Nûnerên sazî û dezgehên sivîl ên Şernexê ji bo avakirina bajêr xwe li riyên çareseriyê digirin. Ji bo vê yekê an jî ji bo nû avakirina bajêr wisa diyare godê seredanên bo Enqerayê di rojên pêş de zêde bibin.